Diğer reva grupê vê dawiyê ji xelkin qezaya Hwêcaya ser bi Kerkûkê ve û xweradestkirin ji bo hêzên pêşmerge, Rûdaw nas kir ku ji nav van kesan keça fermandeyê operasyonên serbaziyên Daişê li qezaya Hwêce. Xelîl Elî Weysî li ciborî di nav wan de ye. Weysî li ciborî ber pirsekî paya bilind bûye Daişê. Gelek malper û rojnameyên Iraqî behs dikin ku ew bi tuhmeta diziya dahatê neftê ji aliyê Daişê ve hate kuştin. Bi gotina Keçawî ku wê ji mêj de dixwest bireve lê bavê wê rêgir bû. هو كان عم يدركن Bavê min di artêşa Seddam da jeneralekî paye bilind bû. Dema ku Amerîkî hatin 3 sal û nîvan ew avêtin zindanê. Piştî ku Daeş hat, bavê min tevlî wan bû. Min dixwast ez derkevim û herim Kerkûkê. Lê bavê min netihişt. Xweşmira digot ez Daişî me û eger tu here dê kurt ziyanê bigihînin te. داعشي اذون راد Biriya danûstandinekê me xwest aliyên tarî ji jiyana wan kesan nas bikin ku heyaniha lê bin destê rêxistina Daişê jiyan dikin. Ya ku nayê pêşbînîkirin ew e ku ev jina 3 salî ku keça Xelîl Weysî li ciborî ye, dibêjeyên ku jiyana wan têk da firokeyên hevpeymanê bû û nerêxistina Daişê bû. Berûva jî vê yekê di beşekî ji gotinên xwe de berevanî di ber rêxistinê de dikir. شخصيا ما شفت يعني Li gor tiştên min bi çavê xwe dît eger tu karê xwe ji Daişê neyînî ew nizî te nabin. Em ji bombabarana balafiran reviyan çûn em ditirsiyan û carekê ji tirsa balafiran keça min ji hiş ket. Di destpêkê de elektrîk û gaz hebû. Lê pişra tiştek nema. غاز مدارس بعدين كلها راحت لا Di berdewamiya axaftinên xwe de Merwa behsa bavê xwe yê Daişî dike û dibêje ku ew kesekî baş bû û ji bo Xwedê û baweriyên xwe tevlî Daeş bûbû. يعني مو عبن ابوي كان Ne ji ber ku bavê min e. Lê rastî jî mirovekî baş bû û alîkariya xelkê dikir. Şîretên qenciyê li endamên Daişê dikir. Digot em ne ji bo kuştin û talankirina xelkê hatine. Lê em ji bo hezkirina Xwedê tevlî Daişê bûne. Loma jî gelek caran nakokîtina berawî û Daişê da derdiketin. Ji ber vê yekê jî Daişê ew kuştin. Jina Xwediya 4 zarokan hevjînê wê doktora di zanîngeha Kerkûkê de. Zarokekî wê ji axeftin û reftarên xwe xuya dike ku ew li ser dijberiya Kurdan hatiye perwerdekirin. Yan jî hertim di gel bapîrê xwe yê Daişî de di civatên wan de dirûnişt. Ew bi kelagirî şer û hewar dike kêfa min ji were nayê û dibêje ku ew ji dewleta Eslamî hez dike. Wate mebestawî Daeş e. Ji ber vê yekê berpirsên Kurdistanê dibêjin ya gereke kar li ser werêkirin ew e ku şerê vê rêxistinê ji aliyê hizr û baweriya werêkirin û kesên ku ji wir têne wergirtin careke din werne hizir vejandin. Rengîn Şerro, Rûdaw, Qezayê Dubis. إذا تحب البسمة لعل تقولون والله يلا لعل تقولون دا أقول شو تقول؟ يعني تقول والله وديها على أبو بابا قبل